Yan jî Partiya Keskan li Almanya kongreya xwe saz kir. Almanya ber bi hilbijartineke pêşwext ve êdî diçe. Ala Şalî hevpeyvînek li gel hevserokê Partiya Keskan û berdevkê siyaseta derve ya wê partiyê Omîd Nûrpûr pêk anî. Omîd Nûrpûr ji Rûdawê re ragihand ku ew ê di hilbijartinên pêşwext de pêşxistina aborî bixin bernameya xwe ya hilbijartinan. Di derbarê koçberan de çi got? Dibêje, Şaredariyên me êdî nikarin koçberên nû wergirin. Yanî Partiya Keskan jî êdî nerîna wê ew nerîn e ku wergirtina koçberan ji bo Almanya, birina koçberan ji bo Almanya jî çûna koçberan ji bo Almanya êdî astengî ye û ew nikarin pêşwaziya koçberên zêde bikin. بەڕێز نوریپوور سوپاس کە لەگەڵماندایت. پارتی سەوزەکان و ئەڵمانیا بەرەو هەڵبژاردنی پێشوەختە دەڕوات. ڕۆبەرت هابێک سێ ساڵە جێگری ڕاوێژکاری ئەڵمانیای وەزیری ئابوورییە. ئێستا خۆی کاندید کردووە بۆ پۆستی ڕاوێژکاری ئەڵمانیا، لە کاتێکدا کە لای خەڵک زۆر خۆشەویست نییە. ئەمە نابێتە ڕیسکێک بۆ پارتەکەتان؟ هەروەها چۆن دەڕواننە ئەو سێ مانگەی کە لەبەردەمتاندایە تا ڕۆژی هەڵبژاردن؟ Niha ji bo bihêzkirina asta xwe 100 rojên me hene û em dixwazin bi kar bînin. Di heman demê de berbijêrekî me heye ku karîzmaya wî heye û modern e û di aliyê peywendiyan de çalak e û kesekî pratîk e. Di sê salên borî de gelek karên mezin kirine. Wî em ji wê yekê rizgar kirin ku elektrîka vî welatî venemire û welat tarî nebe. Wî dabînkirina enerjiyê misoger kir. Demek wiha girêdana bi Rûsyayê ve di warê enerjiyê de di şevekê de nema. Ev heta niha bi temamî karekî girîng bû. Russland über Nacht zusammengebrochen ist und deshalb ist er genau der Richtige. Herr Nouripour, die Menschen wollen. دەنگدەرانتان داوای ئابووری بەهێز و چارەسەری قەیرانی کۆچبەران دەکەن، پلانی ئێوە چییە؟ Was sind Ihre Pläne? Wir brauchen eine Erneuerung. Pêwîstiya me bi nûbûna xweşguzeraniyê heye ku niha di metirsiyê de ye. Krîza me ya aborî heye. Krîzeke me heye ku hemû war li xwe girtine. Ji ber ku di çend deh salên borî de gelek karê nûgeriyê nehatiye kirin. Ev ew tişt e ku divê em miameleyê li gel bikin. Em di wê bawerê de ne ku pirsa çawaniya kêmkirina karbonê ji bo siberoja aborî gelekî girîng e. Bi nêrîna me ev dê bibe awayekî bê mînak bihêz û dahêner. Divê em vê dahênan û hêzê bi kar bînin. Dema behsa koçê tê kirin gelek şaredariyên me hene ewqas koçber wergirtine ku bi rastî sînorên xwe derbas kirine. Êdî nikarin xelkekî zêdetir werbigirin û êdî karmendên wan ji bo çavdêrîkirina xelkê nînin. Ji ber wê em dibêjin pêwîst e mirovayetî bê rêkxistin. Divê em rêk bixin. Li aliyekî sîstema rêkxistinê girîng e. Di heman demê de divê em berevaniyê li mirovayetiyê jî bikin. Da ku xelk bi asanî li Deryaya Navîn nemirin. Ji ber ku ew ne hêjayî wê yekê ne. Die Menschen nicht einfach im Mittelmeer verrecken, weil das haben sie nicht verdient. باشە پلانی سیاسەتی کۆچبەرانی نوێتان چییە بۆ ئەم هەڵبژاردنە؟ Wir haben in den letzten Jahren sehr viele. Me van salên dawî gelek konsept nivîsîne û di ser hemûyan re jî Xatûn Merkel dema şêwirmend bû, Bo dema deh salan got pêwîstiya me bi rêkeftineke Ewropî heye û niha me bi dest xistiye. Eger em bixwazin Ewropayê weke navçeyekî azad bi kar bînin û bihêlin, tenê em dikarin bi awayekî Ewropî miameleyê li gel bikin. Niha jî me gelek rêyên nû bi hev re danîne da ku em her 27 dewletên Yekîtiya Ewropayê ber bi pêş ve biçin.